Bername Hêvîn ez da dembaş temaşevanên me. Belê destpêkê em ê teqîna Til Ezêr û Sîbayê de em bi bîr tînin. Îro jî salvegera wê ye. Ê Meclisa Gel ê îro ji gundê Gir Ezêr meşiyan heta ba ê reqim 14 ji xwe heta îvarî ê wê ê vê rojê bi bîr bînin. Niha jî em biçin di nav milet de û nêrnê wan bigirin bi me re. Çawanî baş? Serçav xêratina xina. Serçava berê hûn ê îro salvegera Til Ezêr hûn ê çawa bîr bîn? Belê em weka komîna Sinûnê em ji xeta şemal hatîna em ê salvegera Til Ezêr maşakê em ê bîr înin û merasîma şehîda wê te çêkirin û Xwedê heqê van şehîd û birîndara hema bibe ji ber me êzdiya tiştek nakiribû min neçûbûne şerê dewletekê ne me kursiya wan jî biribû me diviya em wek her însanekî ser axa xwe bieyîşin bi silmî bi jiyaneke xweş bes nehêlan dîmil me 2014 ye. Ez Xwedê heqê me jî biba û heta min saxin em ê vê rojê bîrînin û em ê vê salê bîrînin. Belê em bîjin ev teqîna nêva Til Ezêr û Sîbayê de çiqas giran bû ji civaka Êzdî re? Belê gelekê bi zehmet bû. Yanî her rojek li me bi zehmet e. Bes her carekê her teqîneke wisa çêbû rast nêvî civaka me diçe. Ji ber weka em eqeliyatekî kiçkok in, her yekî ji me çû li ba yanî şebê dî li ba mesela însanê dî geleka bes her yekî ji me jî ma em beramberî wan her dehêt heka yanî nexweşiyê ji me re çêdikin û êşê ji me re çêdikin û dijî me radibin em ji kê bersiva wan wan êrîşa bidin û a wan îşê ke bi serê me anîn em ji kê heqê xweş ji wan însana derînin çi bi zilmê bê û çi bi peyvê bê bi ragihandinê bê em ji kê şerê xwe bikin û me dîfaa xwe bikin. Belê seba vê teqîne kî bû? 2014 wisa bû. 2014 dîsaneke wisa bû yanî me hema her dîsa pêşmerge bûm ji ber li vir bûn dîfaeka me nedikirin diyana me xelas bikin me me qir bikin bes her yek ji me ma wê dîfaa xwe ka wê dîm ser navê Tawusî Melek em bijê em Êzidî ne û em ê telba heqê xwe bikin telba mafê xwe bikin. Û em dev ji axa xwe bernadin, dev ji wetenê xwe bernadin, dev ji cihê bav û bapîrê xwe bernadin. Ji ber çi bête serê me em vê axê bernadin. Gelek tişt hatiye serê me. Bes her em ê li ser koka Êzidiyayê mînin, ser riya Tawusî Melek. Belê ev 19 sal li ser ê teqîna ê Til Ezîr û Sîbayê derbas bûn. Dema teqîn çêbûyî tu li kur bûyî we çawa bihîst? Dema teqîn çêbûyî em jî weke her însanekî em li ser yanî meîşeta xwe bûn, li ser yanî rizqê xwe bûn, em li ser bûstana bûn. Bes ez e kiçkok bûm yanî weke dikirekê tê te bîra min, min pirs ji dak û bavê xwe dikir û înfîcar li Til Ezêr çêbûye yanî me nizanî înfîcar çi ye ji ber çi me yanî li wextê xwe me ferman nedîtbû. Bes gelek li me zehmet wextê me dît da ku bavê me digiriyan yanî em jî vî re digiriyan me me jî kef zehmet bû yanî gotin yanî hev çend zarok şehîd bûne hev çend tak şehîd bûne hev çend bav şehîd bûne heta carê gotin ku ku zarokekî ku daka wê mirî bû ku şîrê daka xwe dixwar yanî gelek li me zehmet bû yanî heta û roj tê te bîra me wextê heka Zarokekî şîrê daka xwe dixwar, daka wî ya mirî û mehetik vala dihêjiyan, zarok jî pejiqîn. Em jî kê vê rojê me dê me bîr înin û em vê rojê ji bîra nakin û me dê me li pê heyfa wan bin û pê tola wan bin û heta yanî tiştekî ji van birîndara jî re neyte kirin. Û hesab ji van însanan neyte xwestin. Nêka vanîna serê me em ê dîm li vê rojê de bin û dîm vê rojê bîrî. Tam spas dikim. Sirçe. Racan racan. E'lan neke me dora 14 racan. Lijne Qendîlî ew eşxasê dadîne xesisandin û wacibê xwe rakin. Xwedê me esiriya wî bi destê xwe çêkir. Esirî xwar û xwe şoşt û çû derket û saxî ji me re nehat. Çî te? Tiyê min e, kurê wê ye, xeswa min e. Miriyê te jî. Û wê Xwedêyî çû me lî nepirsî me dî sibehî nû çû laşê wî ji me feriyan. Xwedêyî em lêkit rûniştî û cînarê xwe li ber dêrî ew çûbû derket bû. Ew çûbû derket bû. Çûn sibehî laşê wî ji me feriyan. Serê te sax. Xwedê bi rehmînê da. El piştê ket bû. Piştê min. Çavê wî derket bû. Birayê wî li şixul bû. Ew wî li mal bû çar roj bûn û şixul hat bû. Ev jin ê ji mala xwe derket yanî bûn her şehîd bû. Ah ji mala xwe derket bû û çar roj bûn û şixul hat bû û hî jî betilî bû. Ev teqîn ji we re çiqas zehmet bû? Yani wê Xwedê zehmet bû. Wê Xwedê gelekê zehmet bû. Fermanek bû. Ezabayê salê çûn. Êd betilî çûn. Feqîrê bi xerqe çûn. Çûn neçin. Vêca hemû vêca ew çû mêstir jî bi serê me de hat. Û hemû dor û berên me bûn. Fermana 2014 weke yek bû. Xwedê weke yek bû. Wê vêca li vê li vê 14 em nerevîn. Dîsa xanî bi ser me de ketin û em nerevîn. Em nerevîn em li malê Xwedê ew jî ferman bû bes em nerevîn. Bes hatin ezê Rûsî bayê yanî bijin gelekî a zehmet bû. Xwedê bi zehmet bû. Hûn zanin çend dîre çûn çend mirin. Ê bi Xwedê ser rey sê sitî çûn. Birîndarê. Birîndara Xwedê çûn gelek. Ma gundê Ezêr Sîba ev der Xwedê çûn gelek çûn. Tijî kirbû kîn. Hema hatin hatin wisa dabûne ber xwe kitekî nehêlin. Ev çax bû. Ev çax bû. Çilo pî bihîstin? Xwedê pî bihîstin. Êka xwe hatî fecirandî ew new carekê û didwa hat bo vê derê. Hat bû ev cî ji xwe re hedef girt bû ey netawî bû kitekî nehêlin. Yani ev der nas kiribû. Ev der nas kiribû sîbayê bû. Cînarê ve çend sala bûn ê Elî Qasim ku. Cînarê ve çend sala bûn. Yani we nas Deca evêka kuştîn anîn li vir danîn. Katestovan de anîn hal vî cî de danîn xwe fecir. Belê min ji xwe teqîn çêbûyî zarokê bi tenê ew jî birin. Ew jî birin. Yanî hûn da hûn hatin yek nî. Vêca han ho çûn laşê vî vêca hingê çûn laşê vî ji mexfera şir da anîn. Hingê gotin ku gelek qil ku parî li rûn hemû bar kirine wê lodê. Ew mexbera li ber şêx mend. Heke ew jî vekir bana evêt ke êd wan êd winda wê zanîbana heke mesele êd wan çûne ya neçûne. Em bijin zaroj mala xwe derketin ew jî yanî heta niha hûn dayîne. Hûn dayîne ema ha niha li şar amedeyne. Ba Xwedê wisa derket. Wisa derket. Heke li ber wan re yanî çar lorî li ber wan re bên yanî ne ne Kibristaniye ne fetişînin ne Kibristanî bû çar lorî bar tên tîkirî. Tiştekî zane wisa. Yani ema ev tiştekî elenî. Ah. Dê Allah ew tawisî mala heqê wan bibe. Ew Rebbil Alemîn heqê wan li erda nehêlê. Kurê min e. Kurê te? Ha. Feceratê çû. We çilo teqîna vir bihîst? Teqîna em li nêv gund de bûn teqî em van mala mal vira heye. Teqî. Em li mala xwe rûniştî û me eseriya wî çê dikir. Rên çû dikana û hat fecirî. Derbek li qolincê ket. Çavê ji her do kotka derketin û çoka wî jêk bela bû. Xwedê duayê li te bike. Ha wisa bû. Ji we re çi qasî zehmet bû? Ba çawa ne zehmet bû. Û bija ser hemû de heftiş mala bavê min li destê van kafira deyne. 2014. Ah. Ew jî fermane. Ew jî fermane bû. Dê Xwedê hem te birehmîne. Xwedê li hana te bî. Dîn fermane li mala. Fermana serê Êzidiya hatî fermaneke mezin bû. Gelek dak û xwişkên me li vê derê şehîd ketin, bav û bira û zilamê xelka xelkê Şîxarî li vir hate şewitandin. Em dîn li ber fermana çûyîne li vê Êzidî bibine tifaqek û bes hereke hizbekê de berê la destê xwe bîne destê yek de biratî. Mirovatî kes negotin ev ya vî feqîr e ya vî qîrane ye ev vî xwe hatin rojekê bi ser me de girtin ka jî tiştekî nebûn ev niqabe tijî keçik û jin û şebab bûn û zava û bûk bûn hemû dane ber negotine vî ji kê derê hatin teqînin li vir de çêkirin bi hezara şehîdê me li vê derê de bûn. Spas. Rojava dijminê koka Êzidiya û dijminê mirovatiyê. Çar loriyên barhilgir ji têntî kiribû kîna xwe. Heta jî dihat dagirt bûn û bi ser Êzîdxana dayik de kar kirin. Di do li komalgeha Sîba Şêxidirê û di do li Til Izêr yek jî li gundê Izêrî kevin wadî jî hal vî cêken humlî. Ev ferman çawa çêbû? Xwedê ferman çêbû. Keçik û jin birin û mêr kuştin û xira xafil ji Êzidîya re bo talî dinya ne. Dakê wextê birîna ê teqîna ê nêveta Ezêr Sîbayê hûn li kê derê bûn we çilo bihîst? Em li vir bûn. Em li vir bûn xwişka min, kurma min û zarok xwişka min hemû tê çûn. Çend ji mala we çûn dak? Xwedê hesabê hefta ji miletê bavê min çû. Xwedê birehmî. Midiyê te. Dakê ê sebeb kî bû? Çima wisa Ê sebeb. Dîsa aha a ferman. 74 ferman yanî ser civaka Êzî re. Ay Xwedê. Her fermanekê yanî ji alî girantir e. Xwedê. Xwedê kare heqê me li qadê nehê. Dakê ev ev ferman jî ji we re çiqasî ev zehmet bû? Xwedê biçe min ji fermanê dîtirsin. Piştî fermana Til Ezêr Sîbayê adî hat. Adî hat. Dîn ferman pê ferman pê me tê. Çima dîn ferman? Xwedê dijminê dê ziyan. Ê dakê Evê me xelas bikin. Bes yanî Êzdiya tiştekî bi yekî nekiriye. Ne Xwedê ne me kurê yekî kuşte ne me keça yekî kuşte ne me ma ti malê wan talat kirine wiha serê me tê. Dakê ji wextê birî teqîn çend çûn yanî? Aqilê min 440 û wêşer pê re ê birîndar û ê winda û hesabê. Belê em jin ê birîndar jî birin û vernagir. Ay we ew jî winda bûn çû heta niha. Yani tu vernagir ne zanê Xwedê zanin çi. Xwedê heta niha hestî kir wan jî nedîtî. Xelefa me tê de Xwedê. Nebû Xwedê yek ji me bawer nedikir. Abeça berî hingê yek li vir hate kuştin û gotin ku ew yê sebeb ku hal me kir. Kî bû? Yekî qîranî. Qîranî li vir hate kuştin. Li avî ne vir wisa wiha til izê ruh nefsî vaye. Yani berî vê teqînê wisa kir. A a. Weke bîjin maye kuştiya em ê bi seda jî. A a. Ma her dijminê dê ziyan. Lê dakê Xwedê em re birehmî. Min dê te Xwedê Xwedê dua. Serî nanîne pişta nanîne birîndara çek û baskê xwe dahişte. Millet kir ku ebavê hekî tu xweş mehravê lê tî museviyet beteryavê el basîna derkuşkê me suhêlana lê xendekê xanyavê. Nizam çilo laş kel van di roja ser roja bi qet û pariyet xanya de mamin Peymana min e çilo nexirê Kurda hişte Rojeke reşedarî hate ser me ve. Bêhesta xwe nalî kete kuştî birîndar e. Talib ke medrese dest û linga li ber xwe da. Gulê gosket keçkavê talib ke medresavê cil cihazê bû ku zavavê. Ser sagere gelek kes ser wê birîna dilê xwe de. Xwedê mala Erebistanê dora me bibe darê mîratên niza çilo fermanên me rakirin. Xwedê gelek hezîz û delal kuştin xwedanê sûk û dikana saîqê sibeyî vara zavayê salê. Birî goskê keçikal mal xwe kevaniyên mala heta dinyayê. Lêlê min miriyê xwedê berê wan dane dîr û dewleta gotin ku birîndar in. Bir nû heta nû hel malê xwe nezî birîn û malê wan nefetilandin. Neyro dîsa eldê fermanê kul û xem ji xwe re çandin. Me îro mala min e sahet hilhizêt me kulê dilê dake şehîda ser yek û do hilweşandin. Fermana serê wê zîdavê birînê kuştiyavê xwedanê sûk û dikana xwîşkê bê biravê. Hindek cara xîtabata te bi silbî li me ser hemûşka dergevê. Gelê ku. Tişta me Êzidîya ke no navên Êzidî bimînin û em nê şîngare nîne xaseten ê Êzidîya. Ev delîl bû ke no wextê ev înfîcar çêbû ke hîmaye a şingar nîne û a Êzidîya nîne. Daxwazeke me xwazin me peyva xwe kurt bêjin ji ber wext jî ke no ew berlemanê me niha siyasetên me niha xwe bigine destek û careka dî ev tişt neyête serê miletê Êzidî pêşiya fermana bête girtin. Hemû tiştî hemû xîlafata bidine rexekê û bibine destek pêşiya fermana bête girtin û hewya Êzidiyatî bête naskirin û xaseten li Iraqê de çawa em bêjin em Iraqî ne wisa Iraq jî îhtirafê miletê Êzidî bike. Xwedê Qasî Melek hemû şehîda birehimîne û serê malbatên wan sax be. Hûn çawa in baş in? Serçava. Hûn îro hatine li vê derê hûn vê rojê çawa dibînin? Em hatine ji ber ku Êzidî mirîne jî roja fermanê. Ji ber wê kem hatine û kurê me teme jî miriye loma. Ev kurê me tavê ye bêca daka wê dama min got pêk nexwe. Hûn vê rojê roja reş dibînin. Hûn zanin mana vê rojê çi ye? Mana vê? Afa cirandinê. A. Roja Êzidî hemû pîra mirin yani şehîd. A hemû şehîd. Gelekî zehmet bû ne? A belê gelekî zehmet bû. Zêde jî. Çawa bê baş î? Serçava. Ê mana vê rojê çi ye? Xwedê rojeke reş e. Yanî dîm dîm tê bîra zilama ji bîra zilama naçe. Bab û bira û zilama hemû tê de çûyîne vê înfîcarê de û gelekî rojeke nexweş e. Me vê laşê bab û bira û wê me ji me re bînin. Gelekî nexweş e weke bab û ew zilaman mirî bin û kurmam û ew zilaman nexweş e. Hûn vê rojê wek zarok ji bîr nakin dê ne? Na wela. Hema her heke zilam nebe jî her tê bîra zilama. Belê em jina hûn kiçkok in yanî zarok in bes yanî eyletê we ji we re gotiye teqînet il ezê rûsîbayê. A çend Kê nayê bê ji bîr kirin dê ne? Çend hemû ji me re gotiye. Yanî kê nayê bê ji bîran kirin. Rojeka gelekî nexweş e. حتى عن معنى منح دفن الشهداء حضور جميع الورثة في وقت هاجر فيه Em kuştiyê destê. 19 sala weke îro vî xelkê bêguneh xelkê Êzidiyê van her sê komalgeha. Esiriya îvarê bû hemû xwe şoşt bû hemû spî şoştî bûn xwe berdane niqabê çi zanin xopanê dijmin wê yê û loriya li vir de fecirînê hezar bi şerî Xwedê hate kuştin keçik kurik jin mêr kale mêr pîre jin xanî bi ser de ketin mala wan ço mîratê. Dakê hûn li kur bûn we çawa teqîn? Debûyê Xwedê dakê em xwe em alî mala malba nivûsê bû rastî il jamaya berî bêguneh jamaya wî Rebbil Alemîn bêguneh bira qasay jamine bira qasay go ala go bira qasay pîveda ez û go banî min kir go were were go li ber dikanê rûnê li ber dêrî reqîn ha dergê wan û go ala bira qasayî me veda çilo bû. Wezaretê Xwedê Êzî kaça min ji vir û dere pejiqî heta me girtman. Xwedê ev xwe em ne li vir bûn bi rastî. Wê Xwedê me dê xêr mehneke xelk bûyî de bazı de xêr qiltkê xêr bi şer biye qiltkê ê reş û hawa tevnoka reşa weka van elagê reş û sanekê de me lê nêrî. Xwedê sib ser xênî ketim lê nêrîm got xireke xaf rabû ev çilo bû. Kurma min me li vir bûn gotin gola li dergê wan de bûn. Veca 1000 wên min giriyan gola da ki kete terka me de min newî rast bên vê jerekê de. Xwedê kaça kêm birîn bû. Xwedê mirovên me hatine kuştin te dî bedelê xeletê revo çû kurê wî çû hemû çûn. Xwedê kitekij me bêpar nema. Xelefa me li Xwedê û Dakê çiqas zehmet bû? Wê Xwedê dakê gelekê bi zehmet. Wê Xwedê ji revê bi zehmettir bû. Wê Xwedê revê zehmettir bû. Cew reveka dehşîl pê me ji wê bi zehmettir bû. Dakê hûn dizanin çend çûn? Nebû şixayê heta niha tawij me niha xelkê til ezerciya ta niha nizanê çend çûn. Heta vê saetê nizanin çend çûne. Belê dibêjin yanî hinek heyne û windakirî ne heta. Ay Xwedê. Wê Xwedê hine rabûn kirine teyara û birin heta niha hebî dî nanîne birîndar. Xwedê nan. Çima gelek birîndar bûn kirine teyara û birin Xwedê hebî dî nan. Yani heta niha hûn tiştekî jî nizanin. Nebî Xwedê tiştekî jî nizanin. Xwedê heta niha hina laşet xwe nedîne heta niha tiştekî laşet xwe nizanin. Bûna qiltik û parî hal virda hemû ax dane ser Xwedê. Çira heta niha yan dernexistîne? Xwedê derneket. Xwedê kitek serê xwe lî neşîne. Êzidî dibe xwe yîne xwişka min dibe bê şivan weke weke teyrekê refe weke teyrekê refê xwe biqetê Xwedê kitek nîne şivanekî Êzidiya nîne Xwedê heçê hatu wê xwe ji vir ve jî dade û heçê hatu xwe ji wir ve jî dade Xwedê şivanekî wan nîne. Yani rûmî Êzidiya yani te'del yekî nekiriye û sefermane. Nevî Xwedê pevî Xwedê Hîç kes ne mirîşkeka yekî ji xew ra nekirîne. Xwedê ne li kursiya yekî geriyayne. Xwedê ne ratibê yekî geriyayne û hî veca de bara me nabî. Ha niha xelkî ta de tirsin birevin dîsanekê ferman bênin bi Xwedê. Ece lazim e êzî bi xwe bi xwe yanî parastina xwe bike. Xwedê êzidî bi xwe xwe wê çi parastinê kir ke ne qeweteke ev zehmeteke ev qewiye li pişt zilama de bê ke ne tiştê dibave û minfaî û tiştê qewî li pişt zilama de bê zilamê çi ev tana rişaşekê pêşmerge mala me Xwedê gurok teqînoke tavê terezê wisaneke gurok tavîtine ê nehatiye kuştin jî hemû hatine kuştin û bi req reqê guroka piştî roçûya ava yekî ji guroka newîra Xwedê bête niqabê Xwedê netiştin xelk bête niqabê ew hezar bişerî Xwedê ji bina xê saxî deranî ve netiştin xelk bê ay Xwedê mufecir Xwedê dakê Xwedê ez Mesela min li aliyê wî alî bûn bes xelkê got got netiştin. Xwedê ê Cemîlê ê Erfat bûn hepa te dî ê Xelefê ê Ferî got tek lê dwan. Bavê Xwedê Cemîl çend ê dwan hemû ji bina xê deranîn wê ta wî melekî keça xwe netî gunha keça wî yek halekî bû el ber dêrî ket bû gunha ev halê xwe miribû Xwedê hî zarû li zikde anîn cê Xwedê zarûê wê li zikde dilivî. Zarûê wê li zikde dilivî got. Na wî Xwedê gunha mir pa çûn vêşartina mirî bû. û Xwedê ay bû Xwedê pa zarok jin. Bawer bike hî zarwê wê dilivî min lê nêrî pa anîn şoştin hî zarwê wê dilivî. Dakê çi zembê van zarwa bûn yani hîç Xwedê dakê nebû Xwedê Xwedê gun hêwan bê Xwedê tî bû Xwedê gun hêwan larda nehêl. Rabbil Alemin gun hêwan larda nehêl. Rabbil Alemin destê tina çûn û lingê tina çûn û Xwedê laş Bê serî bazi dan û hin şil tazî çûne malê xwe û xireke xafil bû çiqeke tofanê bû wela hat û ûn xelefa me li Xwedê Rebbil Alemîn heqê me larda nehêl û hebî dijmin dawsî me li heqin. Pa Xwedê ke xwe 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 parêstir qenc bana Xwedê ke silahê qewî hebana wê xwe xwe parastbana Xwedê hekî tu xweş mêne li çayê Şingalê de zehf bû bes roja a revê Xwedê xîrete çend temama bir xîreta açayê Şingalê çûya ku. Ay Xwedê Xwedê hewa sî başê Xidirê û Girzerik texsîr nekir. Xwedê hewa kirine şer heta roj derketiye. Xwedê şerê xwe kirin. Xwedê 44 ji miletê bavê min li ber satirê hatine kuştin. Nivêje Xwedê kurma min hemû çûn û Xwedê miletê bavê min hemû Xwedê li ber satirê hate kuştin. Xwe re femer Xwedê ay bû Xwedê. Hewim çawa bikim. Û Xwedê beja hîn mij ferman nedî tirsin ha zarokên me teçen kan gewê biye ferman neşêvin me şêve neş rojin me. Ka hat ka hat û qewmî zilam tirsê tiştek nemîn. İnşallah tiştek nemîn. Ne wekit berê ne yani. Ne bû Xwedê ne weka berê ay bû Xwedê berê jina û kaçka nizanî şêr bike û nizanî silaha niha em hemû zan bitexîn em hemû zan ew Xwedê. Di Şêx Hesen fermaneke dî neynê dakî. Ew Tawisî Melek fermaneke dî neyne serê Êzidîya. Rezîlit belengaz in. Ne malê yekî birîne û ne talanê yekî dayîne û ne ti mal û milkî yekî birîne û we ferman lê radibin. Ew Şêx Hesen fermaneke dî neyne ser. Û li hîviya Xwedê. Hebû ji me nayê. A Xwedê kiriye bi seraya. Rizqê wan van hemwatî hebû zanime hemû çû. Rizqê hemwatî hebû ke rizqê wan tî nebe neçû. Rebbil Alemin cê hemwa bike bihuşt. Xelefa hemwa li xwe. Çawanî başî? Sax bî gelek spas. Belê îro ê salvegera teqîna nêva Tilezêr û Sîbayê de ji bo vê rojê hûn çi dixwazin bêjin? Belê em bêjin ev roka ka hûn bînin wek milet em hatine vê derê em adir bûne ji bo bîranîna a nozdemîn a tevcîra Tilezêr û Sîbayê. Wê roje weke rojeke reş em bi nav dikin. Rastî jî wisa weke meha heşt ameten jî wisa gelek bîranî nexweş heyne tê de. Çi jî em bêjin salvegera fermanê jî, çi jî em bêjin yanî teqîna Tilezêr û Sîbayê jî ser de. Vê rojê jî em bêjin 19 sal derbas bûne her em bîr tînin serî de. Heme şehîda bi rêzdarî bîr tên û bejna xwe ber wan de mitewînin ji ber ke netîca wê înfîcarê bi seda em bêjin şehîd hebûn bi hezara birîndar mefqûd heyîn hebûn. Ji ber wê yekê jî em bêjin ev roj heta em bêjin 19 sal serê derbas bûne jî yanî hîç sûcdar nehatine hesibandin jî. Em yanî çaxê vê rojê em bîr tînin jî yanî tiştê katka girantir jî bibê ji ber ke hetanekî roja îro jî hîç hesab nehatiye xwestin û em nikarin vî tiştê em qut bigirin ji 2014 destpêkê wisa em bêjin wek înfîcara vê derê çêbû 2007 berdewamiya wê jî 2014 xwestin heke hebûna me weke miletê êzdî nehêlibin koka me biqedînin. Ji ber wê yekê jî heta nîkî roja îro jî hecamatê siyasî heke têne meşandin jî hemû jî dîsa jî berdewamiya wê yekê ye ke weke milet yanî nehêlibin weke tiştekî bi navê êzidayê nehêlibin îradeka weke milet nehêlibin. Ji ber wê yekê jî bersiva hera mezintirê ew e. Roja evro ke min divê dirê em sekinîne bi yanî bi zaro jin mêra ve heft salî heta heftî salî hemû jî divê dirê diadirne em ji vê dirê vê peyamê min dine her nexêrxwazekî êzidiya em dibêjin weqfa me ya vê dirê ew bersivdayîna me ya here mezintir e ji wan re em bêjin yekîtiya me bersivdayîna here mezintirê ye. Îşheke her êkî bixwazibê îrada miletê me têk bibe, her êkî bixwazibê ke hebûna me weke miletê êzî têk bibe. Ey pêr me bibî û emir kê min û Xwedê temam e. Bel temaşevanên me vî awê min kişand dawiya bernameyê xwe. Îro salvegera teqîna nêva Tilezêr û ê Sîbayê de bû. Em dîsa ê şehîdên ku di vê teqînê de şehîd bûyî em bi bîr tînin. Me nêrina wan girt û me dixwest em vê rojê bi bîr bînin. Heta bernamekî min a vexêr xweşê dem baş.